Dem û tevahî demên we xweş be zarokên me yê hêja û delal. Em dîsa pêşberî we ne bi xelekeke nû ji bernameya Kulîlkên Jiyanê. Îro jî em ê bi zarokên xwe re nas bikin ka bi çi rengî cejnên xwe derbas dikin. Çi cejnên olî be û çi jî cejnên netewî be. Hûn çawa ne hûn baş in? Baş in. Em destpêkê we nas bikin û em demeke xweş bi hev re derbas bikin. Navê te çi ye? Can. Can tu çend sal î? 14. 14 tu diçî medresê? Refê çendayî? Heft. Zîrekî can. Gelekî. Kîjan branşê de herî bêhtir tu zîrekî? Bîrkarî. Bîrkarî her bijî can. Em vê xweşika din nas bikin navê te çi ye? Hewlêr. Hewlêr tu çend sal î? 13. 13. Tu diçî medresê? Refê çendayî? Heft. Ê hefta tu jî jêhatî weke can. Kîjan branşê de herî bêhtir? Dîrok. Tu dîrokê de jêhatî. Temam Hewlêr her bijî. Em vî Elî va xweşikê din nas bikin navê te çi ye? Enêla. Enêla. Enêla tu çend sal î? 11. 11. Tu refê çendayî? Pênc. Pênc her bijî. Em vê xweşika din nas bikin navê te çi ye? Teyûb. Teyûb. Teyûb tu çend sal î? 11. 11. Wê emir dirêj bên, zarokên xweşik û delal. Îro jî em ê li ser cejna biaxivin. Wek em dizanin cejnên olî hene û cejnên netewî hene. Cejna borî 21 Adarê kê dizane kîjan cejn bû? 21 Adarê. 21 Adarê? A. Cejna Newrozê bû. Cejna Newrozê bû hûn çûn Newrozê. Bi giştî. Xweş bû. Hûn kêfxweş bûn. Hûn ên haj min re bêjin we bi çi rengî cejna Newrozê pîroz kir. Tamam? Can em ji cem te dest pê bikin. Tu çûyî Newrozê, tu çûyî kur? Ez çûm Newrozê, em sibaha rabûn me xiradê xwe bir û me çû goşt kirî, em çûn Newrozê. Hûn çûn kur Newrozê? Em çûn Hîmo. Hûn çûn Hîmo. Xweş bû Newroza Hîmo? E, hefle bû, xweş bû. We li wir çi kir? Em çû me şewya xwe çêkire, em rojî em rojî bûn jî. Belê. Ca heta piştî fitoran vegeriyan. Hûn çûn wir hûn vegeriyan mal. E. We li mal xwe li mal xwarin xwe. Tamam can. Can, te çi çek li xwe kiribû? Çekê Newrozê. Çekê Newrozê wek çi? Ê gerîla. Ê gerîla te li xwe kiribû. Xweşik bû. Kî ji te re çêkiribû can? Min ne çêkir min fesiland. Erê te fesiland. Kî ji te re fesiland? Fesiland min ji bîr kirî. Te ji bîr kiriye. Tu dayika xwe çûn ve qumaş kirî yan tu babê xwe? Em û ciya xwe. Tu û ciya xwe çûn. Ê va ciya te ji te re çêkiriye tu çima ji bîr dikî ma çêdibe? Na yanî min ji min re tu dibê kî fesilandî? Ha xeyat. Na qesta min û te tu dayika xwe çûn, tu babê xwe çûn. Em û ca xwe çûn. Te got dayika xwe ez vî çekê dixwazim bi taybet yan wê ji te re çêkir? Na ji min re neqand û fesiland. Ew ê ji te re çêkir. Tu kêfxweş bû kêfa te jê re hat. E. Gelekî. Tamam can, her bijî. Xweş bû Newroz. E. Çi li wir hebû? Alem bûn û xelk bûn û ê got hat stiriya stiran digotin ser mesrehiyê firqe bûn. Belê. Evana bûn. Belê temam can her bijî. Newroz wek çi ye em bêjin Newroz tê çi wateyê min ser bo tu jî wek min yani. Çilo yanî Newroz ji bo çi çêbûyî? A. Newroz wek berek emîrek hebû. Çîroka wê. E, emîrek. Ya wek Newroz tê çi wateyê hûn kêfxweş dibin bo Newrozê. Newroz. Wek yanî. Cejna gelê Kurd e ne? Cejnek yanî yek hur e. Azad e, cejna azadiyê ye. Cejna azadiyê. Cejna rizgarkirina ji azadiyê ye. A Kurdayî wexta ku yanî hur bûne. We êvara Newrozê çi kir ji beriya Newrozê? We agir kir, agir nekir? Berê me dûlab şewitand. Dûlab, dûlab ma çê dibe em dûlaba bişewitîn? Dûlab çê nabe çima we dar neşewitandin? Dar dixanê dernaxe. Dar dixanê, ê ew dixana dûyê reş ewa dûlaba ew dixan ne baş e gelek zirara li jîngeha me dike hûn dizanin? Ji bo wê çê nabe em dûlaba bişewitînin divê em dara bişewitînin dar baştir in ji dûlaba. Ne can, ji bo ku zirar li jîngeha me nebe ew dûyê reş ê dûlaba gelek nexweşî li dûyê hene. Tamam? Em werin cem Hewlêr. Hewlêr tu ji min re bêje te bi çi rengî Newroza xwe pîroz kir? Bi rengekî kêfxweş. De Hewlêr hinekî dengê xwe hilde kêfxweş. We çi kir, we çi nekir, te çi çek li xwe kirin, tu hûn çûn kûdê Newrozê? Kiras xwiftan em çûn Hîmo. Û jî çûn Hîmo wek can. We te li wir can dît? Na. Na. Tamam. We çi yê dikir li wir? Em çûn em em rûniştin em çûn ser mesrehê gelek şano çêkirin û Te şano pêşkêş kir Hewlêr? Na nem pêşkêş kir em ber man yanî. A we temaşe kir. Ew şanoyê hatî çêkirin xweş bû şano li ser çi bû we hatî çêkirin li wir? Xweş bûn direqisîn. Şanoya zarokan bû yan kesên mezin bûn? Kesên mezin. Kesên mezin. Hûn jî şanoyê hez dikin? Hûn dixwazin bibin şanoger? We berî niha qet şano kirî? Em çêkirî. Wa? Ser bilûrê. Ser bilûrê. Ême berî çend roja me çêkir. Te jî çêkir Hewlêr, çi xweş, her bijî hûn ewqasî zîrek in. Şanoya we li ser çi bû Hewlêr? Li ser dema mîrek hebû agir qedexe kir ser gel. Li ser Promatêsê zincîrkirî ew jî hat agir ji mala wî dizî û li ser gel belav kir. Belê. Bi çi rengî derbas bû? Kî we amade kir, kî ev ji te re pêşniyar kir tu şanoyê pêşkêş bikî? Kî te şeceand ser vê tiştê? Dayika. Dayika te ji te re got û tu jî şanoyê hez dikî. Hewlêr te fîstanê Newrozê te got te kirasê xiftan li xwe kir. Çi reng bû? Kesk. Kesk, xiftan. Xiftan reş. Fistan kesk bû, xiftan reş bû. Xweşik bû. Kî ji te re çêkir? Te îsal nû çêkir anî yê te yê kevin bû? Na min nû çêkir. Te nû çêkir. Kî ji te re çêkir? Tu yadê çû? Tu dayika xwe çû. Tamam Hewlêr û Nûr kêfxweş bûn Newrozê. Te jî stran got û we şano pêşkêş kir yan we temaşe dikir? Na me temaşe We tenê temaşe dikir. Tamam em werin cem Anêla. Anêla tu ji min re bêje. We çi kir ji beriya Newrozê? We Newrozê de çi kir? We bi çi rengî Newroza xwe derbas kir? Êvara Newrozê me def şewitandin. Def, dar. Her bijî ne weke can can got min dolab şewitandine dolab çê nabin ji ber ku ew dixana reş tadayê li jîngehê dike ew doyê reş ne em dara bişewitînin baştir e ji dolaba. Em belê man sibe em rabûn. We çima agirê Newrozê kir? Ji ber ku ew her sal divê em bîstê Adarê em wê agirê Newrozê dikin. Newroz jî wateya wê serke rizgarkirina ji zilm û zordariyê û azadiyê ye. Nîşana azadiyê ye. Ne? We Newrozê çi kir? Newrozê em rabûn me kirasê xwe xiftanê xwe xwe kir. Te jî kirasê xiftan li xwe kir. Çi xweş ê. Em çûn em çûn Hîmo. Hûn jî çûn Hîmo. Belê. Û em çûn li wir ber mesrehê me temaşe kir. Te jî stran û şano gotin yan te temaşe kir? Na temaşe. Te temaşe kir. Ê. Û gelekî xweş bû. Gelekî xweş bû. Kêfxweş bûyî. Piştî wê? Piştî wê em çûn ji xwe re em reqisîn. We govend girt. Te û kê govend girt? Ca besê min ez ca. Tu dayika xwe we bi tenê govend girt. Tu dizanî govendê bigirî? Çi xweş, her bijî. Fistanê te te got min kiras û xiftan li xwe kiriye. Çi reng bû? Spî û gulê pirteqalî. Fistan spî û kulîlkên pirteqalî û xiftan? Xiftan serê xwe. Te fîstan tenê çêkiribû. Belê û êlek hebû yan fîstan tenê? Fîstan tenê. Fîstan tenê. Xweşik bû kî ji te re çêkir? Xaltîka min. Xaltîka te. Îsal te çêkir yan ê te yê kevin bû? Îsal. Îsal te çêkir. Tu û xaltîka xwe bi hev re çûn we qumaş caw kirî? Na ez û diya xwe. Tu dayika xwe çûn û xaltîka te ji te re çêkir. Tamam Anêla. Em werin cem Teyûb. Teyûb hûn çûn ku Newrozê? Em jî çûn Hîmo. Hûn jî çûn Hîmo, Qamişlo. We çi bi çi rengî Newroza xwe şeva Newrozê çi kir? We roja Newrozê bi çi rengî Newroza xwe derbas kir? Me êvarî me jî da bi şewitandin û me serê govendê me serê govendê girt. Te serê govendê girt? Tu dizanî govendê bigirî? Te û kî? Ez û Emîla wan e. Hûn bi hev re? Belê roja Newrozê? Roja Newrozê ji Esê de mesrehê me temaşe dikir. Û we çi hazirî li mal kir û we çi kir çi nekir û bi çi rengî çûn, tu kî bi hev re çûn? Ez û bavê xwe û xwe xwe. Tu we bi xwe û xwe xwe. Belê. We me besta xwe jî danîbû. Belê. Me kiras û fistan jî çêkiribû. Te jî kiras û xiftan. Kî ji te re çêkiribû Teyûb? Dayika min. Dayika te te îsal çêkiribû an ê kevin? Îsal. Te îsal çi reng bû? Spî û gulê sor. Spî û gulê sor û xiftan. Ew jî spî. Ew jî spî. Çi xweşik. We Newrozê we çi kir li wir? Te stran gotin, te govend girt? Govend. Te stran negotin. Şano? Şano ne, şano nî. Te şano pêş kir, te tenê temaşe dikir. Xweş bû Newroz. Piştî wê we çi kir? Piştî wê em çûn malê, me firavîna xwe xwar. Û vegeriyan malê û firavîna xwe xwar. Belê zarokên xweşik û delal. Xwe Newroza we gelekî xweş derbas bûye. Ne? Belê û niha gelo hûn dizanin çi cejn pêşiya me de va rojin pêşiya me de heye? Çi cejn e can? Dê Eyd e. Eyda çi ye? Eyda Şekirayê. A Şekirayê. Navê navê Eyda Şekirayê. Can tê herî şekira ji xwe re kom bikî? Tu naçî çima? Ez sê sal ez nar. Çima can? Ez mezin bûm. Wa yani ê ê mezin çêra biçin. Ê mezin jî çê dibin çima? Ji ber Erê em dirin yanî em dirin mala apê xwe war rûnê wek zilama ne got me hin deriya xwe vê kaçê Ay tu bûyî zilam tu nema diçî. Belê can. Ev cejna ev rojên pêşiya me de cejna Remezanê jî heye. Gelo çend roj in Remezan hûn dizanin? Sî ne. Sî roj in. Piştî wa sî roja Eyd e. Cejna Remezanê tê û hûn cejna Remezanê çi çi dikin? Cejna Remezanê çend roj in wek ku em dizanin? Sî roj in em rojî digirin, em radibin Leyletilqedir berî wê ana înê Leyletilqedirê em dirin camiyê ji xwe dua dikin, Quranê dixwînin. Belê. Yanî meriv rojî digire Quranê dixwîne, xwe dua dikin wilo yanî. Erê û cejnê de hûn çi dikin eydê? Eyd çend roj in? Eyd rok. Dibêjin sê roj in bes bi giştî zarok û ew rokê ji xwe re şekira kom dikin. Tu çima naçî şekira ji xwe re kom nakî? Şekir xweş in. Ez mezin bûm zilam. Tu bûyî zilam tu rewa diçî. Tê bi zilama re herî. Tê bi kî re herî bi car? Bavê xwe re. Bavê xwe re. Tu bavê xwe bi tenê? Li siba em û hevalê xwe mê derkevin ji xwe re. Erê. Me metema em ji xwe re meşin mê herin bigerin. Belê. E û dû êvarî em û bavê xwe mê derkevin. Êvar tu du caran li xwe digerî ca bi hevalê xwe re jî him him bi bavê xwe re jî. Nexwe tu niha ew qat şekir kom dikî. Ne? Tu şekira xwe kom dikî? Ez bi hevalê xwe wilo digerim yani. Erê ê tu naçî wexta hûn diçin te dîm hûn diçê malekî din cem hevalê xwe wan şekira datînin. Ê tu naxwî wan şekira. Berê. Ê tu ji xwe re nayînî malê jî. Berê. Ê tu çima dibêjî ez şekira kom nakim va tu şekira kom dikî. Ne wilo. Belê can te çi hazirî kirine ji bo cejnê? Te xwe amade kiriye, te ji xwe re çek kiriye? Min ji xwe re çek kirî, min ji xwe re teqim kiriye. Te teqim kiriye? Ne zava teqimê qemîs û kencê spî û pantaron û xef. Pantaron û xef. Tu kî çûn can tek? Nehê ne zû we te kiriye. Em û ciya xwe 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 çûn. Tu ciya xwe xwe xwe. Kengî hûn çûn can? Pêncşemê bû. Pêncşemê bû. Pêncşema borî. Belê. Te got te çû çi kirî? Min qemîs kirî û kenze û kum û saet û. Te ta saet jî kirî û kum jî her tişt. Û xef û giş. Wa can xuyayê can xwe gelekî amade kiriye ji bo cejnê. Tu hên heve yanî wilo hê li hêviyê yî. Belê can bi hêvî me ku cejna te jî gelekî xweş derbas bibe. Ma te jî mamoste. Spas. Em werin cem Hewlêr. Hewlêr te xwe amade kiriye ji bo cejna Remezanê. Cejna Remezanê me got sê roj. Tu jî herî bigerî ji bo şekire. Tu kî diçin bi hev re? Ez û keçika xaltîka xwe an jî hevalê xwe. Yan qêza xaltîka te yan jî hevalê te. Tu sibeha radibî tu bi çi rengî xwe hazir dikî, kî te amade dike? Sibeha cam dayika em deyn dike û em dirin em çekê xwe li xwe dikin, em xwe hazir dikin. Kî porê te çêdike? Cam. Ca te çêdike. Te çek ji xwe re kirîne ji bo cejnê? Te çi kirîne? Kenze û bantaron. Kenze û bantaron. Kî ji te re anî? Cam bav. Ca te bav te. Tu bi xwe çû yan wan ji te re anî? Na em her sî çûn. Tu jî bi wan re çûyî. Tu û cê xwe bavê xwe hûn bi hev re çûn. Belê Hewlêr. Tu jî te got tê bi hevalê xwe re herî. Tu ji xwe re şekira kom dikî? Gelek a. Û li kur digere? Li taxê yan jî gelek ciha? Li gelek cihan. Û li gelek cihan. Malê hevalê xwe jî. Çend hevalê te hene li taxê? 13. 13 hevalê te li taxê hene. Niha tu herî wa 13 mala te ew qa şekir kom dikî ne? Û î te tu çi ji wa şekira dikî? Em dixwin û vedigerînin malê. Tu vedigerînî malê. Û ê ku ez neecibînim ez didim birayê xwe. Ê ku tu ne ê ku xweş tu dixwî ê tu neecibînî tu dî birayê xwe çima? Ê ji xwe êwa ew çi bidixwin? Kêfa wa şekira li gelî dide. Kêfa wa şekira li zarokê piçûk. Birayê te ji te piçûktir e. Belê Hewlêr bi hêvî me ku çi car? Te got çi? Bi hêvî me ku cejna te jî gelekî xweş derbas bibe Hewlêr. Em werin cem Anêla. Anêla tu çi dikî? Radyo çekê xwe xwe kir caporê çêkir. Belê. Û zarok û hevalê xwe. Tu jî digerî ji xwe re cejne. Cejnê li Eydê. Tu li taxê digerî yan tu çî cem hevalê xwe tenê? Na li taxê. Tu kî diçin te got? Ez û hevalê xwe. Hevalê te çend in? Gelek in. Gelek in. Navê wan çi ne? Arînê. Arînê. Aya. Belê. Esînatê. Teyûba. Evînê. Belê. Artawlû. Û giş bi hev re digerin. Tu gelek şekira kom dikî. Tu jî weke Hewlêr ê tu dixwî tu dixwî ê din tu didî birayê xwe yan tu giş ji xwe re dihilînî? Na ez didim bira xwe barê xwe giş. Tu didî gişa, tu nahelî min ji xwe re. Hûn wa şekira bi xwe re dibin dibistanê jî. Tu didî bêj mamosta xwe ye re jî. Ji bo ji bo cejnê. Ma got cejn çend roj in enêle? Sê. Hûn her sê roja digerin yan tenê roja yekê? Roja yekê digerim ê di dûra dipiya xwe. Tu bi ciya xwe re jî digerî, çi xweş. Bi hevalê xwe re jî digerî, bi ciya xwe re jî digerî. Nexwe tu jî wekî can gelek cara digerî. Wexta tu tu ciya xwe re hûn diçin malê kê? Malê hevalê can. Malê hevalê can te. Mala kalkê me, mala xaltê me. Mala kalkê te û xaltikê te jî. Tu diçi va mala gişa. Tu wexta tu dayika xwe re jî diçî tu şekira kom dikî yan tenê wexta bi hevalê xwe re? Ez kom wa jî kom. Tu wa jî kom dikî, tu çiqas şekir kom dikî? Enê ka ji mir çêke çiqas teqrîben? Du kîlo can? Çi çiqasî enê le? Gelek. Ev qas, ev qas, çiqasî? Tu ev qasa kom dikî. Xwe têra te salekê dikin ew şekir. Têra te çiqasî dikin? Gelek wala mehekê. Tenê mehekê. Ew qa şekir ji gereka têra te salekê bikin tu ew qa şekir kom dikî ne wilo. Em werin cem Teyûb. Teyûb tu te hezirî xwe kirine. Enêla te ji min re negot te çek kirîne. Te ew kî kirîne? Ca xwe birê xwe. Te ew ca xwe birê xwe te çi ji xwe re kiriye? Min taq. Taqmê çi? Kenze û çakêt serî de ye, batalon e. Ber kenzê te çi reng e? Kes ê bin spî û ê jorê kes. Tu ji çi rengî hez dikî herî bêhtir di çeka de? Kesk. Tu ji kesk hez dikî, ji bo wilo te kesk aniye. Belê yanî la bi hêvî me ku cejna te jî gelekî xweş derbas bibe û tu ew qas şekir kom bikî têra te salekî bikin. Baş e wilo? Belê ew werin cem Teyûb. Teyûb te xwe hezir kiriye ji bo cejnê. Te çi ji xwe re çek kirîne? Te çi kirîne? Te jî teqim kiriye. Ê te çi reng e? Şîn. Te şîn aniye. Tu ji çi rengî herî bêhtir hez dikî? Şîn. Tu şîn hez dikî ji bo li te jî şîn aniye. Te ew kî kirîn Teyûb? Ez diya xwe bavê. Tu diya xwe bavê xwe. Hûn we kengî kirîn? Do bo ya pêr bû. Ya do bo ya pêr bû. Tê çi bikî? Plansaziya te ji bo eydê çi ye? Hevalê xwe re dikeve, me dikirave, şekran kom dikin. Wan dirin metamê. Hûn dirin metamê xwarinê dixwin? Hûn çi dixwin li wir? Çi dibe? Hûn roja eydê diçin metamê? Belê. Tu jî şekira kom dikî? Tu bi hevalê xwe re çend hevalê te hene hûn hev re diçin? Gelek. Tu tu çiqas şekir kom dikî Teyûb? Kîskî wilo têra te çiqasî dike? Tenê mehekî. Kîskî tu tijî dikî tenê mehekê têra te dike. Te didî wan jî, te didî xwişkê xwe birayê xwe jî. Tu jî weke Hewlêr ê xweş ji xwe re dibî û ê din didî birayê xwe yan tu hemû gişa dixwî. Tu gişa dixwî tu didî wan jî. Her bijî Teyûb Teyûb te got tu hevalê xwe bi hev re dikin. Tu tenê bi hevalê xwe re digerî yan tu dayika xwe re jî diçî? Hûn diçin mala kê? Mala hevalê mala hevalê cano Hûn diçin hemî ciya. Tu bi wir jî şekira kom dikî? Heylo nexwe tu jî ew qa şekir niha kom dikî. Belê zarokên xweşik û hêja. Xuya ye we cejna Newroz ji gelekî xweş derbas kir û xuya ye hûnê cejna din jî we xwe gelekî hazir û amade kiriye ji bo wê cejnê. Wey. Ne? Wilo ye can. Can dibêje ez şekira nagerim lê tenê hevalê xwe re jî diçe û bavê xwe re jî te got bûyî zilam. Tu nema çi digerî. Ê ma çima ma zilam jî digerin? Ê erê yanî em dirin divê ka şekirê zilama. Ma şekirê zilama ji ê din cuda ne? He. Wek hevin Ana can. evê zaroka evê ne lazim tu wartin. Ê me dirin Ê zaroka jî xweş in. Evê biha. Ê biha, ê zilama ê buha ne tu ji bo wilo naçî. Ê tu çima weke hevalê xwe tu bi zaroka re jî naçî û tu bavê xwe re jî naçî. Him tê ji xwe re ê zaroka jî bînî û him jî tê ê zilama ê buha jî Gotê me kom dere bikî. şekira jî em deriyên ka xin em dibên ka. Wa, tu û hevalê xwe. Ê vayê tu jî digerî can. Erê yanî ne wek ez racim kîskî wen bigerim. Ê ma çi pê ve? Kîs ji xwe re zarok hemî ji xwe re kom dike şekira. Tê him li wir jî kom bikî û him jî wexta bavê xwe re tu di wexta bavê xwe re tu kîs nabî. Na. Çima? Berîka xwe de. Tu dixî berîka xwe de. Ê ma berîka te ne piçûk e. Ê wilo bi kon ehvalê te hemî ew qa şekir kom dikin. Bi kon çanta min re nîye. Çanta bi te re ê te. Heylo can dixi çanta de. Te got ez kîs nagerim. Ma çi ferqa kîs û çanta heye? Ferq raj kîskî termakê zarok e. Wek zaroka ye. Yanî çente tu wek zilama xuya dike. Na. Her du jî wek ferqa wa tune. Ferqa we tune. Belê zarokên xweşik bi hêvî me ku cejna we gelekî xweş derbas bibe. Hûn dixwazin em lîstokekê bilîzin bi hev re ji beriya ku ev xeleka xwe bidayî bikin? Em kîjanî? Hûn ji bowling hez dikin? Kî de ez ê destpêkê we bikim du tîm. Kî dixwaze destpêkê? Em û Teyûbe. Tu Teyûba? Çima ne tu Hewlêr ne tu Enêl e? Dixwazî tu Teyûba? Teyûba dixwazî tu Can? Tamam. Teyûba û Can. Bi min re wer em va bibin. Çilo yanî em û Teyûba bibîye? Erê. Na em û Hewlêr. Werê Teyûba heval. Na na. Hewlêr hevala min. Na û giş heval in. Va bibe can wir. Tê bavêjî destpêkê. Ez ê binerim ka kê herî bêhtir bavêjî. Tamam? Kê herî bêhtir va bixe erdê. Teyûb wer tu jî va bibe. Teyûb tu va bigire va. Tamam Teyûb. Can bihêle ez ê çêkim. Can tu dest pê kê yan Teyûb? Can ne erê hûn wek tîm kê hûn bi hev re hatine lê ez ê binerim ka kî te dî li vir ev çend in? Sê, çar, pênc, şeş. Şeş in. Ez ê binerim ka tê çenda bixînî erdê û ka Teyûbê çenda. Kî geleka bixînî erdê ew bi ser ketiye. Tamam? Bigire can. Can tu were vir. Li vir be. Ez bêjim sisê tê bavêjî. Tamam? Bila Teyûba dest pê ke. Teyûba tu dixwazî dest pê kê? Teyûba dest pê ke. Teyûba rengê zer yan sor? Sor. Yek, di do, sisê. Teyûb li vir yek jî nexist erdê Teyûb tu vegere ma can em binerin. Can hinekî hinekî vegere hinekî vegere. Eywa li vir wer li vir vir. Ez bêjim sisê tê dest pê bikî. Yek, di do, sisê. O her bijî can, can li vir çend xist re erdê? Çar. Ka çepikekî can û Teyûba rev dê. Her bijî can, can zîrek e. Teyûba jî zîrek e. Li vir kî man? Enêla û Hewlêr. Hûn jî ji vê bowling hez dikin? Kî dixwaze dest pê kê? Ka hûn bi her du bi hev re werin em birin. Li vir can çar xistina dê em binerin ka em binerin Hewlêrê çenda xîn. Tamam Hewlêr. Hewlêr rengê sor yan zer? Sor. Hewlêr were vir? Vir. Ez bêjim sisê Hewlêr tê dest pê bikî. Yek, di do, sisê. O her bijî Hewlêr, çepikeke germ ji Hewlêr re bidin. Hewlêr vir çend xistin? Giştî xistin erdê, her bijî Hewlêr. Hewlêr gelekî zîrek e. Li vir kî ma cem me? Kî ma wina avêt? Kî ma herî dawî? Enêla. Em binerin ka Enêla jî weke Hewlêr ê giş bixê erdê yan na. Tamam Enêla. Tu amade yî? Rengê sor dixwazî yan zer? Rengê zer. Yek, di do, sisê. Sê li vir Enêla jî sê xistin ka çepikekî ji Enêla re jî bide. Her bijî Enêla. Dest sax bên û giştî zîrek in. Ne? Mamoste çima em tehediya heblê nalî? Ya heblê heta xelekeke din careke din. Tamam? Çê. Li vir em me bi dawî kir xeleka xwe û kêfxweş bûn. Bi hêvî me ku cejnê we jî bi kêf û xweşî derbas bibe. Cejna Newrozê jî xuya bû hûn kêfxweş bûn û bi hêvî me ku cejna Remezanê jî hûn bi kêfxweşî derbas bikin. Belê zarokên me yê xweşik û delal em li vir gihiştin dawiya xeleka xwe. Ka em ê bi hev re silav ji zarokan re bidin û bijîn cejna we pîroz be. Cejna we pîroz be.